Ez jî kemerê re dikim, kemerê Ji xwe wek hûn dizanin kampanya ku îro ro dest pê kirî li asta cîhanî, îro em jî wekî kantona Hesekê wekî Kongra Star em jî kampanya xwe em dest pê dikin bi nivîsandina nameyan ji bo serokatî ji xwe di bin dirûşmeya ez dixwazim hevdîtin bi serokatî re bibînim. Îro li ser asta kantonê li hemû navçeyê me îro nameyên bi destê jinan tên nivîsandin ku karibin van nameya bigihînin cihê wê û bigihînin ba serokatî ku nas bikin hemû cîhan nas bikin ku bê çawa girêdanê jin bi serokatî heye û di nava vê kampanya de ew jî helwestê xwe dinivîsin wekî nivîsandina van nameya ku bigihên cihê xwe ku karibin azadiya fîzîkî ya Rêbertî azad bikin û serokê xwe di nav xwe de îro wî himêz bikin, di nav xwe de bibînin ku ew jî li kêleka serokê xwe bi hev re jiyanek azad, jiyaneke demokratîk ji bo aşîtiya cîhanê, ji bo aşîtî û demokratiya hemû cîhanê ku îro em îro em li ser kar dikin û em tekoşîn dikin û bi fikrekî azad, bi jinekî azad, tekoşînekî li hemberî Hemû cûreyên ku li ser me tên meşandin, siyasetên ku li ser me tên meşandin, îro bi vê kampanya em helwestê xwe nîşan didin û em dibêjin em ê serokê xwe azad bikin, hetanî dilopa xwînê di canê me de hebe, em ê li qada bin, em ê tekoşîn bikin, em ê nameya binivîsin, em ê hemû kampanyayê ku tên nîşandan em ê pêv rabin, hetanî ku em rêberê xwe azad bikin û em jiyanek azad bi hev re bijin.